Temaşevanê me di derbarî mijarê dorpêça ku hikûmeta Şamê li ser Şehbayê an ku li ser Helebê û her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de pêk aniye, proseya xwendinê hatiye rawestandin. Niha jî ji bo bêtir di derbarî vê mijarê de ka em nas bikin rewşa xwendinê li wir çi ye, çi alternatîf li ber destê desteya perwerde heye da ku ev xwendekar bêpar nemînin ji xwendinê, ger rewş wisa bimîne Wê ber bi ku ve biçe? Di derbarî vê yekê de wê Zilûx Bekir, Hevseroka Desteya Perwerdê ya Efrîn Şehbayê beşdarî bultana me bibe di riya telefонê re. Birêz Zelûx dema te baş be ji xwe we daye diyarkirin ku proseya xwendinê hatiye rawestandin. Em nas bikin niha rewşa xwendinê çawa ye û dê xwendin heta kengî were rawestandin. Belê şevbaş û hemî gunerên qeneta Rojava TV. Ji xwe yanê ji ber ku ambargo ango hîsar li ser herêma Şehbayê yanê ev zêdetir dijwartir bî û ne derbasbûna sotemeniyê ango mazotê ji herêmê re wek desteya perwerdê û hîndekariyê em neçar man em biryara rawestandina dibistana dibin avakirin ew bigirin vê biryarê. Ji ber yanê hîro qutbûna sotemeniyê dîrekmen rû bi rû bandora xwe li ser mijara perwerdê dike. Yanê niha 15,000 xwendekar bi hersê qonaxên xwe seretayî navîn amadehî heta Peymangeha Şehîd Viyan Amara yanê hemî ev ji serê heftê de derbazî dibistana nebûn. Ji ber hîro çûn hatinên xwendekara bi wesayîtên yanî bi ereba derbazî mamoste ne. Yê dîtir rewşên zistanê yên zehmet û dijwar ne peydakirina mazota ji bo pêxistina soba ji bo şagirta ango xwendekara tune ye. Ji ber wê em neçar man em vê biryarê bistînin û wê heya kîngî ber xwe bidê wela ne diyar e. Ji ber ev bî hefteyeke yanê herêma Şehbayê giştî zêdetirî 100,000 însan yanê kerebe nîne, enternet, telefon nîne. Ji ber ser nexweşxanê ew mazot qut bûye heya nexweşxana Evrîn yanê ew jî em dikarin bibin temamî ber ve rawestandin diçe. Heya em bibên menhelên avê yê ku av em ji însana re peyda dibe, avê vexwarinê, firin. Yanê ber her tiştek bi mazotê kar dike. Dema qutbûna mazotê tê çêkirin li ser herêmê, bandora xwe li ser hemî aliyên jiyanê dike û bêtir yanê mijarên perwerdê pê bandor dibe. Ji ber wê jî yanê wê heya kîngî rawestandina dibistana ber xwe bide, Wala rewş ne diyar e. Ji ber ev em yanê nêze dikin rewş îro em bibên bangewaziyên gel, em bibên dengên gel, îro hikûmeta Şamê guh nade em bibên dengên gel, gelên li Şehba jiyan dike, gelên sivîlê, gelên îhtiyacê xwe pêdiviyê jiyanê hene, lê mixabin îro em dibînin hikûmeta Şamê ango rejîma Şamê Demê ku dixwaze em bibên di mijarna de bandorê li ser rêveberiya xwe ser bikin yan ku em bibên pêlanên wên qirêj hene bi kesên eleqedar em bibên wek dewleta Tirkiyê wek em bibên kesên dîtir tu dinirê ev bi ambargo li ser gelê herêmê zêdetir dibe. Car carna em dinirin yanê ev dûrpêç Ango hev ambargo dijwartir dibe. Baş e. Niha zêdetirî hevek derbas bî. Birêz Zelûx weke alternatîf weke alternatîf hûn ê çawa bikin ji bo ku xwendekar ji xwendina xwe bêpar nemînin hûn ê çi bikin hûn ê hûn ê çawa wan qerebo bikin em vê yakê nas bikin. Wallahi yani em fikirîn ku em tiştekî bedîl ango em alternatîf em peyda bikin ji bo ku em deriyên dibistana negirin lê ema yani mixabin yani ji ber rewşên ambargo yani girantir e em niha halî hazir ti rêkên bedîl dest me de tune ne ji bo ku em kanibin ji xwendekara re wan pêşwazî bikin di hundir dibistanê de. Mesela mînak bidin sala derbas bûye ti cara dibistan hat rewestandin. Carekê ji ber dîsa qutbûna sotemeniyê mazotê bî û carekê ji ber mijarê erdhejê bî. Ê fe em neçar man di taliya sala xwendinê de me mehakê sala xwendinê temdîd kir yanî temdîd am dîrasî çêbî ji ber ku em feqid telîmê ji xwendekara re. Kanibin tewîd bikin. Ê niha halî hazir em sikinîne ku mazût derbazî herêmê bibe wê dibistan deriye xwe ji bûna xwendekara vekê. Demê ku tu kanibe bi tiriqin din an ku bi eselî bin bedîle ku tu peyda bikê yanî pir zehmet e. Hîsar dijwartir e. Mazût li sûkê pir bi temenekî biha jî tê firotan. Ango tune yanî yanî pir kêm e tune ye. Ji ber vê yanî halî hazir em nikanin tu bedîlî ava bikin ji bo ku ev zarok ji xwendekarên me ji dibistanê xwe nemînin. Baş e birêz Zelûx wê demê eger bi vî rengî dorpêç bi vê giraniyê bidome wê rewş ber bi ku ve biçe? Yani wellahî rewş ji her kesî ve diyar e yani demê me got yani hîro mazût rolekî pir mezin dilîze di jiyana mirova de taybet gelên ku em bibin niha li Şehbayê jiyan dike ji xwe gelekî penaber yani gelekî koçber di bin çadira de jiyan dike bi hatina demsala jivistanê re serma û seqem jî zêde bî. Li kêlek wê yanî qutbûna elektrîkê, em bibê rewistandina erebên neqil, wesayetên neqil, rewistandina nexweşxaneyê yê ye nexweşxane tenê Şehbayê xizmet dike, em bibên qutbûna avê, sikinandina firna wê yanî rewşa mirovahiyê berva keresetê ve diçe. Yan bi rastî ev bî hefteyek derbas bî yanî tu dinirê yanî ciyan teviziye li vi derê li Şehbayê lê mixabin yanî hîro yanî em dibên yanî hîro kesên ku kanibin bandora xwe ango dextekî li ser rejîma Be'es ango ser hikûmeta Şamê bike rola xwe nalîzê mixabin yanî tu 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 dizanê û yanî hîro em zanin pêlana ku destê rejîma Be'es ango kesên ku destekên didin rejîma Be'es ku ev ambargo li ser Şehbayê girantir bibe eyn siyaseta ku dimeşînin Ti carî siyaseta dewleta Tirkiyê û çetaya ne qut e. Pir rojane topbaran li ser herêmê hene. Rojane gelê sivîl tê hedefgirtin û li kêlekê ev ambargo yanê zêdetir dibe. Pir û dixwazin ku em bibên dextekê, em bibên li ser rêveberiya xweser, em bibin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbike ango daxwazên xwe hebin. Çi dikin? Berê xwe didin gelê sivîl, gelê sivîl dixwazin bê mazût bimînê, bê xwarin bimînê, bê kar bimînê, derfetên jiyanê ser wan teng bikin ji bo ku gel neçar bibe, em bibin Şehbayê derbikevê. Me dît jiyanê pirî cara jî gelê sivîl tim hat hedefgirtin. Mesela me dît di demsala havînê de av li ser herêma Hesekê qut kirin. Em dimirin îro em bibin herêma Şehbayê, herêmekî dûrpêçkirî ye ji êlî Çertava ji êlî dewleta Tirkiyê tenê meberekî xwe heye ew meber jî bes firqa çarê de ye êrê girêdayî rejîma Be'es e wê mebera tê girtin yanî heya pêdîviyên xwarinê derbazî Şehbayê nabin ne munazemat ne em bibên cimiyet yanî hîro siyaseta ku li ser vê gelê sivîl tê meşandin Mixabin yanê biborîne ji gotinê re jî siyasetekî qirêj tê meşandin. Lê ema jî yanê em dibên jî hîro yanê bi rastî jî gel ber xwe dide wê berxwedaniya xwe jî berdewam bike lê ema pêwîst e jî hîro dextek li ser rejîma Be'es hikûmeta Şamê were çêkirin ji ber ku dest ji vê pêlanên qirêj destê xwe jê derxîne û hîro gelê sivîl, gelê li vir ciyan dike, gelê Sûrî ye, gelên ku pêkhateyên Kurd in, Ereb in, bi hevdira ciyana xwe berdewam dikin. Hîro yanî guh bide bangewaziyên gel, hîro ev ambargo li ser herêmê bê rakirin û gel kanibe bi hêsane yanî ciyana xwe berdewam bike. Gelek spas. Zelûx Bekir, Hevseroka Desteya Perwerdeyê ya Efrîn Şehba di derbarê rawestandina proseya xwendinê li Kantona Şehbayê beşdarî bultena me bû. Spas ji bo te.